هەرێما کوردستانی هێشیارەیەکە گرنگ دەربارەی نزیکبوونا گەشتنا پێلەکە غازا ژەحراویدا. ئیرۆ دوشەمێ ئەحمەد محەممەد بەردەفکێ بناوێ پاراستنا ژینگەهێل هەرێما کوردستانی هێشیاریدا وڵاتیان هەرێما کوردستانی ji nîzîkbûna pêleka Gaza Jehrawî got ku tê pêşbînîkirin ku di 48 demjimêrin bên de pêleka Gaza Jehrawî bigihêje Herêma Kurdistanê hatina vê pêlê li ser bihêzbûna pêla bayê rawastiya ye. Naborî serbar kir ku ev pêl wê bibe bo dema 24 ta 48 demjimêran dirêj bike. Wê bandoreka xwe ya nerênî li ser tenduristiyê û jîngehê jî hebe. Her wiha te kes kir ku wê rengê asmanan jî were guhertin û sor bibe. Berdevkê bi navê parastina jîngehê li Herêma Kurdistanê daxwaz ji welatiyên Herêma Kurdistanê kir. Hişyarî xwe bin berdevkan bi kar bibîn ango maskan yên bi taybet kesên ku nixweşiyên wan yên giran bi wan re hene. Bila di mala xwe de bimînin ta ku ev pêla Jehrawî bidawî bibe. Dêzanîn ku sedema belavbûna vê pêla Gaza Jehrawî ya bê lê cîhanê teqiya volkanekî ye lê girava Sîqîlya ya Îtalyayê.